لە هەولێر. ئەیاز بەیانیت باش زانیاری و هەواڵەکان لە شاری هەولێر بۆ بینەران بخەیتە ڕوو. بله سارا سپیده هوا باش بیتن دیار ناراضیبون و گرفتن لباجر هەولێر دوام دکه بۆ ڕۆژە چوارێ ئەڤ ڕۆژێک لە چەندین دام و دەستگیهێن حکومی گرفتگرتنە و هەروەسا وەزارەتە کاروبارên civakî ژمارە ڕاگەهاند ku بۆ ڕۆژە çwarê girevgirtinê ragihînin herçend li bînayê xwe amade dibin lêbelê karobarên xelkî revena bin wana xwe kirî heta mûçê me nehête dan û her êk ji wezareta kareba û wezareta tendurustî û wezareta bazirganî û pêşesazî girevgirtin û xalêşandan li derxistin û bû roja çarê ewan jî gotî em ê berdewam bîn li ser girevgirtina xwe û duhî jî toreka mamostaya li bajarê Hewlêrê girevgirtin û nerazîbûnên xwe li darxistin û xwênîşandan li hember Perlemanê Herêma Kurdistanê amade bûn û xwênîşandan li darxistibûn û ewana digotî heta mûçê me nehêtin em êdî dewama xwe nakin em dikarîn dewama xwe bikin lêbelê heta mûçê me nehet dan û her ji soran û ji çûman û li koya û li qesrê ewana jî nerazîbûnin li darxistin û nerazîbûn û girevgirtin li sertaserî em şên bêjin li sertaserî bajarê Hewlêrê heye û berdewam dibîtin ji bo roja çwarê û her westa torê xema xelkî ev ro di kempînekê li dar xatin li ser lêpirsîna ku şefafiyetê ku mafê xelkî û her westa şefafiyet bîtin ew mafên xelkî divên bihêne dan û her westa ewana jî divêtin ger çendîn rêxirawa bicivin û evê kempînê li dar bixin li bajarê Hewlêrê da ku şefafiyetane lêpirsîyane xema xelkî bibîne ve. Belê Sara. بەڵێ ئەیاز عەبدوڵڵا پەیامێرمان لە هەولێر سوپاس بۆ زانیاریەکانت.